Felek Yusef, Hevseroka Desteya Herêmî li Kantona Firatê. Di serî de em salvegera berxwedaniya 134 rojên bajarê Kobanê ku berxwedana xwe dîrokî ya bêhempa li hember êrîşên ewqas hovane ji hêla DAIŞ'a hane teror hat kirin, em vê salvegerê û rêzgarkirina bajarê Kobanî di serî de li mîmarê azadiyê li xwedî fikr û felsefê hevjiyana azad li Rêber Apo pîroz dikin. Her wiha li şehîdên ku di berxwedana Kobanî de bi qehremantî, bi lehengî gihîştin asta şehadetê, bejna xwe em li ber wan ditewînin û em li wan pîroz dikin û li bav û dayikê şehîdan, li zarok û malbata şehîdan pîroz dikin. Her wiha jî kesên ku heta niha di xendexên parastinê de ne cihê xwe digirin li Bakur û Rojhilatê Sûriyê û li qada parastina medyayê parastvanên mirovahiyê ku destekê berxwedana Kobanî de rastî jî cihê xwe sereke girtin. Mirovahî di hundir bajarê Kobanî de hat parastin. Em pîroz dikin li wan û li tevahî gelên azadîxwaz pîroz dikin. Niha em dixwazin vê bibêjin yanî Berxwedana Kobanî berxwedanekî bi mane bû. Yanî ne wekî her bajarekî ku êrîşek bi ser de hat û ber xwe da di dîrokê de jî belkî pir mînak çêbûne. Şer hatine qewimandin, berxwedanî hatî çêkirin, carne serkeftin, carne binkeftin hatî jiyankirin. Lê armanca dijmin ji dagirtina bajarê Kobanî hebû. Ji ber ku em li wê demê ji xwe 2012 nozdeh Tîrmehê destpêka şoreşa Rojava ji çirûska xwe ji Kobanî de dest pê kir. Kobanî bajarekî bi rastî jî ku bajarekî dîrokî ye li ser astê Rojavayê Kurdistanê. Bajarekî ku kesên tê de jiyan dikin wekû Kobanî girêdana xwe bi axa xwe re zêdetirî çel sal wê demê xeta berxwedaniyê nas kiribûn, xeta şoreşê nas kiribûn, hatibûn perwerdekirin ji alî em bêjin li ser xeta fikr û felsefa Rêber Apo, şagirtên Rêber Apo bûn. Kobanî bajarekî ku di derbasbûna Rêber Apo em ê ji alî Sûriye de sînorê Kobanî de di bajarê Kobanî de yekemîn hebûna Rêber Apo di wekî Sûriye em bêjin di Kobanî de bû. Yanî pir em bêjin pîvanên ku rastî jî Kobanî ferq û cudahiya xwe ji her derê heye. Jê zêdetir armanca dijmin ew bû ku di Kobanî de di dagirtina Kobanî de Şoreşa 19 Tîrmehê vemirinin, tune bikin, qedayê li ser bikin. Ji xwe pîlanên dewletên dagirker ya jî ên komploger hebûn ku nexşeriyekê ji bo Rojhilata Navîn ava bikin, em bêjin hazir kiribûn ku pêk bînin. Berî wê jî êrîşên em ê li Iraqê hebûn, êrîşên dewlet ê teror ê DAIŞ'ê û bi navî Cebhet El Nusra û bi navî yanî çeteyên hane ku rastî jî xizmete projeyê ya dewletên desthilatdar dikin hebûn. Ji xwe di Sûriyeyê de jî her kes dizane ku wê demê yanî nuh aloziya Sûriyeyê dest pê kiribû, bi navê şoreşê dest pê kiribû lê veguheriye alozî û heta roja îro jî ew aloziya berdewam e û kûrtir dibe. Wê demê di Kobanî de yan jî hersê kantonên Rojava de Kobanî û Efrîn û Cezîrê xeta siyemîn hatibû hilbijartin. Van bajarana bi xwe xwe bi rê ve dibirin, xwe diparastin, komîn û saziyên xwe hatin avakirin. Yanî xwe parastin ji aloziya Sûriye hem jî xwe parastin ji pîlanên qirêj yê ku hatibûn em bêjin nexşeriya wê hatibû resimkirin. Ji bo vê jî berî wê zaten çeteyên Ceyş el Hur bûn, El Nusra bûn yanî bi navên cuda cuda her êrîş li ser bajarên me hebûn. Dorpêçkirinek jî hebû zêdetirî sê sal taybet Kobanî sê sal di nav dorpêçeke aborî bi her awayî de yanî em bêjin çûyîn û hatin tune bû. Ji xwe êrîş di her kes dizane ku 15 Eylûla 2014 hate destpêkirin bi rengekî fermî û aşkere açix berdewam kir 134 rojan. 134 roj rastî jî destane hatin nivîsandin. 134 roj ji dinyayê re îsbat kir ku taybet serkêşiya jin, jina Kurd, jina ku di fikr û felsefa Rêber Apo de hatiye perwerdekirin, jina ku bûye xwedî îrade. Dikanê berxwedaniyê bike, dikanê destaneyên lehengî ji dîrokê re binivîsîne, dikanê pêşeroja gelê xwe, qedera gelê xwe bi berxwedaniya xwe diyar bike, dikanê pîlanên tarî ji alî hêzên komploger ve vala derxîne. Her kesî nas kir berxwedaniya Kobanî bi vî rengî bi navî berxwedaniya jin xwe îsbat kir ji dinyayê re. Ji xwe şoreşa Rojava bi giştî bi şoreşa jin tê naskirin. Yanî niha jî em vê bêjin me got bingeha jin û gelê Kobanê hebû. Kêlek wê slogana jin jiyan azadî yan jî felsefeya jin jiyan azadî bi wê berxwedaniyê mesela dema ku jina Kurd cihê xwe di qada parastinê de girt destpêkê û piştî wê jî derbasî qada rêveberiyê bû, qada civakî bû, qada bîrdozî bû yanî di tevahî qadên jiyanê de û saziyên rêveberiya xweser de û niha jî netewa demokratîk de em bêjin cihê xwe digirin. Bi pêşengtiya jina Kurd û tevahî jinên ku di ser erdnîgariya Bakur û Rojhilatê Sûriyê de jiyan dikin cihê xwe tê de digirin. Bû mînak ji her kesî re ku Bi rastî jî bi felsefa jin jiyan azadî çareserî çareseriya rastî jî pirsgirêkên ku cîhan gişkî tê de jiyan dike. Yanî em jî yek jinekê Kobanî bûn ku heta astekê em nabên em heta dawî şer de man lê heta ciyekî em şahîdê bûyerên hane ku hatî kirin bûn û em bên di wa şerê hane giran de di navberî 134 rojan de jî belkî em jî derbasî Bakurê Kurdistanê bûn lê ez şexs Li ber sînor bûm, li gundê Etmanekê bûm, min cihê xwe girt. Ji xwe Kobanî her kes ji me ve dixewiniya û her tişt dixewiniya. Ew şerê hane giran, ew top û tang û teyarên hanê giran ku rastî jî te xeyal dikir ku rastî di hundir Kobanî de belkî kevirek li ser kevirekî nemabe û rast jî werganî bû yanî sedî zêdetirî 70 80 binesazî û avahiyên Kobanî zaten xerab bûn. Yanî bêlê dike berxwedaniyekî giran hat kirin. Ji xwe ew jî em vê jî dixwazin vê bînin ziman. Belkî berî vê DAIŞ êrîşî Reqayê jî kir, êrîşî Minbicê jî kir, êrîşî Mûsilê jî kir. Yanî bajarên mezin bûn, bajarên ku tê de hêzên eskerî hebûn, hêzên giran hebûn. Lê berxwedaniya wan rojek di di dirêj nedikirin, rastî DAIŞ ew bajarana dagir dikirin. Ama di Kobanî de va bajarekî biçûk bi sîlehên sivik, Bi êjmarê hindik lê bi dilên mezin îrada qewîn ew qas dirêj kir berxwedanî. Za ti kesê ku di Kobanî de mabûn slogana xwe ew bû ku em Kobanî bernadin û Kobanî nakeve. Di dema hane ku hevkarê DAIŞ'ê ê yekemîn û avakerê DAIŞ'ê Erdogan ku digot Kobanî ket û ha dikeve, ciwan û jinên Kobanî bersiva wî dan ku Kobanî nakeve û ti carî jî nakeve û rastî jî bedelên giran, temenên giran hatin dayîn. Lê bi seferberiyekî yek gotinî ku ji Îmraliyê derket ew qasa jin û ciwan ji her çar parçeyên Kurdistanê, ji welatê em bên dervayê Kurdistanê, ji Ewropayê kesên ku dilê wan ji bo azadiyê lê dixe yê ku dixwazin gel azad jiyan bikin berî xwe dan Kobanî çi menewî, çi bedenî, çi madî, çi ruhî rastî jî em di vê boneyê de dixwazin silavê xwe ji wan kesan re bişînin em dibêjin sekna we li kêlek Kobanî moral û menewiyekî pir giran e. Hiştin ku rastî Kobanî bibe navek yanî ji xwe rojek ji di rojên salê de ji Kobanî re hat veqetandin ew ne ji valahiyê derket ew ji berxwedaniya hane mezin e ku hatî kirin li hundir bajarê Kobanî ew di dinyayê re da îsbatkirin ku Kobanî mafê xwe heye ku rojek ji bo Kobanî ji bo bîranîna Kobanî ji bo xwedî derketina Kobanî jê zêdetir ew roj û tevahî Rojên salê bi giştî em bêjin. Me got felsefeya jin jiyan azadî. Dixwazim vê bêjim di vê mijarê de. Belkî me got bajarê Kobanê û berxwedaniya Kobanê û şoreşa Rojava rastî jî pêşengtiya jin bû di bin slogana jin jiyan azadî de jî ku ji Rojava dest hate dest pê kirin. Piştî wê derbasî Rojhilatê Kurdistanê bû. Em her kes şahîdê slogana ku Jin Jiyan Azadî li Rojhilatê Kurdistanê û li Îranê piştî em bêjin şehadetxistina Jîna Emînî yanî ji xwe dîsa jî ne ne tesaduf e ku di şanzeyî Eylûlê de em bêjin şanzeyî Eylûla 2022 yan de li Îranê, li Rojhilatê Kurdistanê, êdî li her çar parçeyên Kurdistan û li derveyî yanî her welatî de, her dewletê de. Jinê êdî serî hilda, jinê êdî jin jiyan azadî nas kir, êdî ew slogana ji bo xwe hilbijart ku çarenûsa me, pêşeroja me, azadiya me û gelê me, civaka me di slogana jin jiyan azadî de ye. Hîro jî her kes şahidê Hindîstanê ye. Êdî li her derê yanî em kanin bêjin di pêşengtiya jina Kurd de Jinên cîhanê bi giştî bi slogana Jin Jiyan Azadî berxwedaniya xwe berdewam dikin. Li hember xeta hane ku dixwazin jinê, hebûna jinê, dengê jinê, rastiya jinê tine bikin, winda bikin yan jî biguhêrin. Êdî jinê xwe nas kir, jinê rastiya xwe nas kir. Yanî em vê nirxandinekê didin yekê ku Me berî xwe da êdî em ji tarîtiyê derketin. Tarîtiya 5000 sal êdî bes dawî bû lê pêş me jî êdî ronahiya heye. Yanî merhela ku niha em tê de jiyan dikin êdî ferehbûna slogana jin jiyan azadî her jineke bi her zimanî yanî kurd, ereb, îngilîz, faris, tirk her kes ku dema jin bang kir Jin jiyan azadî êdî yekitiya jin hate çêkirin, êdî jinê riya xwe nas kir, jin êdî zanê ku di şexsê xwe de wê civaka xwe û gelê xwe û cîhanê bi giştî ji va sîstemên hane ku bi hezarê salan e bi rastî civak ji rê derxistine, kanê tinebûna va sîstemana wê pêşengtiya jinê de bê, Rêber Apo jî vê dibêje, dema Rêber Apo dibêje. Sedsala 21emîn sedsala jinê ye. Em niha wa rojana jiyan dikine, em wê sedsalê jiyan dikine. Pêşeroja civakan jî di kesayet û pêşengtiya jinê de wê were diyarkirine çarenûsa qedera civakan, qedera hane a rast, qedera ku azadî û aramî û aşîtî tê de hebe û ku her kes bi rûmet jiyan bike û hev hezkirin tevahî gel yanî wekû însan ji hev hez bikin bi hev re Kanibin jiyanekî rast li ser gerdûnê bikin di slogana Jin Jiyan Emînî de ye û tê jiyan kirine. Ji xwe xwediyê wê fikrê jî, xwediyê wê felsefê jî Rêber Apo ye. Em di vir de dixwazin bibêjin em wekû jin deyndarê Rêber Apo ne bi rastî jî erka xwe li hember Rêber Apo em pir kêm dikin, em rexnedayînê xwe didin. Ji xwe armanca me yekê jî azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ye. Ji ber ku di azadiya fîzîkî ya Rêber Apo de çareseriya qedera me jin û qedera civakan bi giştî ya mirovahiyê ye. Em jî gerek li gor wê, li gor ku mezinahiya fikr û felsefa Rêber Apo, mezinahiya tiştê ku projeyên ku Rêber Apo pêşkêşî me kirine, em jî li gor wê qanûn xwedî derbikevin. Em bang li jinên cîhanê tevahî dikin, em dibên berdewamiya felsefa Jin Jiyan Azadî, şoreşa ku Jin Jiyan Azadî pê bang dike, em wê berdewam bikin û em dest bidin hev di, em di rizgarkirina Rêber Apo de ya fîzîkî de em kanibin xwe jî rizgar bikin.